Karê çandinê diket lê xwe bêkar dibînît. Ji ber ku jiyana wî pê ve nahêt. Beşek ji hevalên wî çûyne derveyî welatî. Ew dizanît rêkeka bi zehmet e. Lê çûna derve hizra wî mijîl kiriye. Xwedê şixul nîne em mecbûr in tevkîrê xaric bikin. Yanî Xwedê em zanin yanî qaçaxiya û li avê re derbas dibin, mirin tê de heye. Bes mecbûrî ye şebab biçe xaric. Lê çayxaneka nav senterê bajêrê Şingalê ne. Babetê germ çûna dervey welatî ye. Gencên rîniştî hokarên cuda cuda behs dikin. Ez weke gencek xelkê Şingalê heke mesela mesela betaliyê be ez neçûm. Heke mesela mesela teyînê be ez neçûm. Heke mesela mesela wezîfê be ez neçûm. Bes rastî me ev hemî hene. Me ev hemî hene. Êne me mesela çi ye? Mesela min ti hêvî nema. Min ti eslen şiyanê derûnî min nema. Babê min jî muwalîdê wî 54 e. Heta niha yanî 13 sal eskerî kirin heta niha wî xweşek nedît bijê wê xweş bê yanî. Û ka metelen piştî î vê fermana bi serê me de hatî yanî ez tiştekî nabînim metelen emelek ji me re xaseten çêbûye. Xaseten ke êzidî metelen. Beşek ji kesatiyên Şingalê çûna derve ya gencan bi jimarên berçav weke metirsî dibînin li ser valabûna deverên wan. Lê neşên gencan rawestînin. Dîtina me hel ne ew e ku em tirka cihê xwe bidin, bes divê ku em çareseriyekê ji van gencên xwe re bibînin, ji ber ku ev gencê me wextê deridikevin ekîd ne bê sebeb deridikevin. Ez li wê baweriyê de me bi seda û îhtimal bi hezara ji wan hebê xerîcê kulliyata ben, bes evro şixulê rojane jî bi dest wan nakeve. Bes mana wêna nîne ku evro em xelkê xwe tecî bikin ser çûnê. Ez nikarim tecî bikim û ez nikarim em nefsil weqt bêjim ê neçin jî. Ji ber ku divê wextê bêjim ê neçin, divê ku em kariban hilikê ji wan re bibînin. Li dîf amarên Rêveberiya Karûbarên Êzdiyan, piştî hêrişa DAIŞ bû ser Şingalê li sala 2014. Pitirî 100,000 Kurdên Êzdî çûyne dervey welatî û li dîf amarên Rêxirawa Elind demê sê heftiyan de 3000 gencên xelkê Şingalê qesta dervey welatî kirîne. Ew xelkê nûke nav bajarê Şingal de dijît, pitiriya we ew in yê li sala 2014 aware bûyn û çend sal li bin çadiran derbas kirîn û paşî vegeriyayne ve Şingal. Lê piştî vegeriyayn beşekê wan hizr li hindê dikin ku vê carê rêkeka dîrtir bibirin û penaber bibin bo hinde welatên dî. Ew li delîva xwe digerin. Beşekê din jî gel hindê ne ku ew bimîne li vêrê û temenê mayî vêrê derbas bikin. Eyûp Nisrî Rûdaw. Şingal.